Dem baş, di demekê de ku şerê Amerîka û Îsraîlê li dijî rejîma Êranê berdewam e, Êran hewl dide ku vî şerî li navçeyê û li herêmê tev de belav bike. Di vê derbarê de rewşa Sûriyê derdikeve holê. Gelo rewşa Sûriyê di nava vî şerî de çawa ye di demekê de ku rêkeftinek di navbêna Kurdên Sûriyê û rejîma Dîmeşqê de hatiye lidarxistin û ew rêkeftin çaverê ye ku di demên pêş de bi temamî were îmzekirin. Ji bo ronîkirina vê mijarê niha Newaf Xelîl, Serokê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanyayê bi me re ye. Belê mamoste Newaf, spas ji bo beşdarbûna te. Ti rewşa Sûriye taybet di vê şerê ku em bêjin Amerîka û Îsraîlê li dijî rejîma Îranê de rewşa Sûriye taybet çawa dinirxînî? Spas ji bo vexwendina te û spas dikim ji bo te û temaşevana. Anha ev şer mirov kare bêje du alî hene. Aliyê ku yê gerdûnî heye, cîhanî heye, nakokiyê di navbera hewldanê Emrîka xwe cîbicîkirinekî xurttir di Rojhilata Navîn de di encama şer û nakokiyê nakokî bibûrî di navbera wê û Çîn û hêzê de de û beşek jê jî di vê çarçovê de baweriya min de girêdayî bi neqşeya Rojhilata Navîn ya neh ge îro Binyamîn Netanyahu bi şêweyekî vekirî got êdî vê neqşeyê çê dikin û berî çend rojekî Netanyahu ev jî gotibû balkêş bû got em ê li dijî wê aliyê sunnî ê ge ana haziriyê xwe dikin enîkê çêkin û ji xwe pêr jî li aliyê şîî dixe yan jî li aliyê beşê fermî yê şîa dixe. Sûrî di vê navberê de yanî wek helwest bêguman li aliyê Amerîkayê û bi rengekî ji renga aliyê Îsraîlê lê Îran tiştekî nabîne ji tiştekî girîng nabîne Sûrî bê lêxe. Ji ber tiştekî rola rola rejîma Sûrî neh di vê meselê zêde tune û mimkin e jî nexwaze behaneya jî bidê dê ji ber ê Sûrî jî hinek liv û tevgerê dikin xwedê giravî belkî êrîşî Hizbullah bikin belkî êrîşî Heşd bikin. Xuyayê Îran hîn jî naxwaze bêtir eniya xwe fire bike. Ji ber Îranê eniya xwe gelek fire kiriye. Yanî welatê Kendavê êrîş wan dike, êrîşî Ezerbaycan kir, du cara fuzeyê wan bi aliyê welatê NATO Tirkiyê diçûne. Di vê navberê de hikûmeta Şamê êdî hewl dide çiqasî Îsraîl jî razî be û çiqasî Emrîka jî razî be. Bi taybet Emrîka Donald Trump ji hikûmeta şer re razî be. Lê bixwaze nexwaze Êdî aliyên gi ne girêdayî hikûmeta Şer'o Şêbanî wê bandor bibe. Çi qasî rejîma Îranê qels bibe, ew qasî rola hikûmeta Sûrî, girîngiya wê li cem Emrîka û Îsraîl kêm dibe. Çi qasî rola ev rejîm, îhtîmala guhertina wê ji xwe gi çê bibe, bêguman wê rola vê rejîmê ne tenê kêm bibe, ez bawer dikim wê amade bin jî ber bifikirin gi ev rejîm bê guhertin jî. Ji ber Keke Salih, Netanyahu û hikûmeta Îsraîl ne mumkin e baweriya vê hikûmetê bê. Ev xwe baweriya min jî pê nayê. Lê tevî em wek Sûrî mijarek din in. Netanyahu di pirtûka xwe de ciyekî di bin rojê de ya di bin rokê de dibêje dibê wextê Yasir Arafat giya Ramallah Ji derûdora Xurko ku binerin ev peymana Oslo a di 1993 de hatiye îmzekirin wek Sulh-ul Hudeybiyeyê ye. Yanî navbereke heta gim hêz bibin. Doh doh dîmenê me dîtin vê zêde destnîşan dike. Haziriyê dikin ev cemaet Baş e mamoste rojekê êrîşî Îsraîl bikin. Rast e ev niha tê yanî ev lîstikên siyasî ne û em bibêjin lîstika hikûmraniyê li herêmê bi giştî lê tu dibêjî ku Sûrî sûdê ji vê yekê werdigirê ji vê rewşa ku niha heyî li herêmê dibe yanî em bibêjin bi taybetî jî em behsa şerê Amerîka û Îsraîlê li dijî rejîma Îranê dikin tu dibêjî Sûriyê hem wekû rejîm yanî wekû hikûmranî û hem jî wekû xelk sûdê ji vê yekê werdigire? Keke Salih gi sûdik hebe tenê ana kesek berê xwe nade dê. Gi sûdik rejîma Şer'e û Şêbanî hebe ana Binyamîn Netanyahu û dewleta Îsraîl berê xwe nadin wa û zêdî tiştê gi bi dest xistine li başûrê Sûrî yanî hîn bi wê dekê zêde narin û nakokiyê di navbera wa û Tirkiyê de yanî wek du alî Îsraîl û Tirkiyê de Êdî ew jî hatine rawestandin ji ber ku Emrîka naxwaze ana tiştekî di di qadê derkeve. Armanca sereke rejîma theokrat ya Îranê û ê di dihêlin di qonaxa bê de yanî wek min got ev jî sûdek e lê gelo ev sûdê mewdûî yî objektîf wê hikûmeta şer'ê zêde jê fêde bike bawer nakim. Heta ana va sal û tiştek ser derbas bûye. Cemaet hîn bi bi tiştên besît meşgûl in. Ê bi çiqasî mala bibe, çiqa vêla bibe, çiqasî ew li Sûrî jê bê tesfiye ev cîbicîkirina wa kesê beşekî ji ê rejîmê wekî di Kekê Salih nûçeyê di tê nûçen hene zêde kes behs nake. Ana Wezareta Îstixbaratan yanî pirê wa xelkê ji hêl in. Wezareta Hundir pirê wa xelkê cêrûd in. Di bin de îca Xelkê normal dikelin. Xelkê normal dikelin. Xizanî astayê bilind e. Pozbilindî ser beşekî xelkê bilind e. Serweriya xelkê Idlibê îca ji xêrî Şihêl û ji xêrî Cêrûd xelkê Ew dimîne rewşeke di nava Sûriyê de mamoste Newaf em dixwazin bêhtir girêdin bi tiştên ku li Îranê dibin rewşa Sûriyê. Em werin ser rewşa em bibêjin Rojava, rewşa Kurdên Sûriyê. Em dibînin ku Îran di navbêna demekê û demekê bi riya em bibêjin kesên destekên xwe êrîşî Herêma Kurdistana Iraqê dikin. Tu dibêjî Kurdên Rojava roja îro parastî ne yan jî hîn wext nehatiye renge ku êrîşî wan jî bibe, renge ku li dijî wan jî li herêmê wan jî êrîş bibin. Yanî rewşa Kurdên Sûriyê roja îro çawa ye di nava Sûriyeyê giştî de? Na, bêguman divê mirov qasî xwe piştrast neke û xwe rehet nebîne, ji ber rejîma şer e, ew jî ana wek min got dinere ku sûdmend be, dinere dikare beşekî ji vê Rojhilata Navînî neh be û beşekî ji siyaseta Amerîkî be. Tenê li gor ez hewl didim li gor xwendinê û li gor agahiyê ku destê min di Şamê ew xewlo dibînin. Ji bo wê jî ne dûr e di kêlîkekê de êrîş bikin. Yanî ev mesele ne gelek dûr e. Erê tiştên bibîzin ew cîbicîkirina peymana 29 meha yekê pêk tê û ana jî hinek gav tên avêtin. Lê tiştê wa tu binere, tu li qenalê fermî tu binere û liv û tevgera wa binere aram baweriyê nadin. Ji alîkî êrîşî Başûrê Kurdistanê jî tê kirin. Herêma Kurdistana Iraqê jî yanî rojane mero karibe êrîş li ser tên kirin. Hewldana destkeftiyê Kurdan çûk bikin. Li Sûrê jî ev cemaet Yanî erê di aliyekî de peyman ji aliyê tiştê ser Kurda tê gerek pêk bînin, lê ji aliyekî din jî gerek tim wek Cemel Dimirakî tê gotin dibê çarçavî bin. Ev ne hikûmeta mirov pê bawer bike, lê nayê wateya peymana mirov pê emze kirî mirov cî bi cî neke. Peyman bê emzekirin, lê di heman demê de jî mirov ji wan bawer neke ji ber di kîjan kêlîkê de mumkin êrîş bikin. Ketina rejîma Îranê Giwêcê şanaziyê bi li cem gelê Kurd û pêkhateyê de bi taybet gelê Kurd ji ber gelek zilm dîtiye. Lê di heman demê de jî wê ê wê ê Sunnî ê wek şer'a û xêrî şer'a li Sûrî û Lubnanê wê mumkin e bihêlin ew jî serxweş bibin, mumkin e êrîş na jî bikin. Yanî tenê Yanî tu dixwazî çi bibêjî mamoste Newaf? Tu dixwazî bibêjî ku ketina rejîma Îranê, rûxandina rejîma Îranê wê ne baş be ji bo Kurdên Sûrî? Wê gelekî baş be ji bo Kurdê Sûrî jî û ji ê Başûr jî û ê Bakur jî. Lê ez dibêjim ew çilo tişta te rin. Qender gi dijminekî Kurdayî uqa hov û uqasî tund di dijminaya xwe de gi bikeve û destkeftiyê Kurda wekî Başûr çawa fermî bibin, tacîdar bibin 2050 heta niha 23 sal Federaliyet fermî ye, wê bibe, wê li Rojhilatê Kurdistanê tiştek wilo bibe, wê tesîrek mezin li Bakurê Kurdistanê bike, wê destê mufawidê Kurd wê li Bakur jî xurt bike, lê ez behsa mêjiyê hikûmraniyê dikim, desthilatdariya Sûrî dikim. Wê Kurd xurt bike. Ez te dikim mamoste, heger em em bigihên wê ew ê ku em bibêjin îro hikûmraniya li Sûriyê bi giştî çi em bibêjin aliyê Dîmeşqê û çi jî Aliyê Kurdên Sûriyê wan li hev kir ku Sûriyeyeke bi hev re bi rê ve bibin çawa li gor rêkeftina ku bi hev re îmze kirine di vê di vê sînaryoya han de ketina rejîma Îranê ji bo berjewendiya Sûriyan bi giştî û di nav de jî Kurd baş e lê mayîna rejîma Îranê. Bawer dikim êk vê meselê ser serrast bike tedî wê Îsraîl çilo nêzîkî vê meselê bibe. Wê Emrîkî ji aliyekî tedî di dîtnê mirov nabe gelek cuda lê dîtna Serokê Emrîka Donald Trump û a Binyamîn Netanyahu ne wek hev e. Yanî eva tedî ne tiştekî mirov bêje nehênî sirrî mirov keşf bike. Wê vê navberê de çi qasî Kurd û Sûrî di vê rastiyê têd bigihên û karibin cihê xwe yê guncav di vê projeya Rojhilata Navîn neh dibistîne. Şansê Kurda gelek e. Li Bakurê li Rojhilatê Kurdistanê hêzê siyasî Kurdî ez bawer dikim tu û temaşevan tev zanin hêzê siyasî yê sereke bûn yek li Bakurê li Başûrê Kurdistanê jî yanî tu berawerdiyê bike rewşa Kurda ji deverê Iraqê di baştir e. Li Bakurê Kurdistanê hêza siyasî û ya leşkerî ya Kurda baştir e. Sûrî tev hemû tiştê çêbû dîsa rewş baştir e. Ji bo vê ez dibêjim ge ev rejîm bikeve û dest pê bibe Rojhilata Navînî nih li ser esasê hinkî ev navendiya tund û tûj bê sekinandin û mafê gelê Kurd li Rojhilat bê standin di federalîzmê de ez bawer dikim wê sûdekî mezin ji bo Kurdê Rojava jî bê bidestxistin û ji bo wê jî çav li rê ye. Gelek spas Mamoste Newaf Xelîl, Serokê Navenda Lêkolîna Kurdî tê ji Almanyayê bi me re bûye. Gelek spas ji bo dema te. Gelek spas ji bo te jî mamoste.